Û li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî çav li qanûna çarçoveyî ne ku tê payin hefteya bê bikeve rojeva Meclisa Tirkiyê. Wezîrê Edaletê yê Tirkiyê Akin Gurlek eşkere kir ku qanûna çarçoveyî ji 15 madeyan pêk tê û nîqaşên efûya giştî tê de tune ye. Wezîrê Edaletê Akin Gurlek derbarê pêvajoya nû û qanûna çarçoveyî de daxuyaniyên pir krîtîk dan. Akin Gurlek diyar kir ku pêvajoya li ser pirsgirêka Kurd gihiştiye asta herî girîng û ragihand ku amadekariya qanûna çarçoveyî ji 15 xalan pêk tê. Wezîrê Edaletê da zanîn ku ew wekî wezaret tenê piştgiriya teknîkî didin û destnîşan kir ku biryara dawî di destê meclisê de ye. Gurlek derbarê naveroka qanûna çarçoveyî û nîqaşên efûya giştî de peyamên zelal dan. Akin Gurlek destnîşan kir ku di rojevê de efûya giştî yan jî biryareke taybet a ji bo beşekî nîne.